Ez canê xwe de çawa mesela tirê qimar hatiye îlmazê dikim. Rojiya bigirin, qurbana şerjê kin. Berê xwe ji Êzîd neguhêzin. Ew qurbanana ew rojana deya naçin. Axir û xir wê bibine fireyê bêne pêşa sihet qeweta we, ewledê we, bext mirazê zarê we. Hişyar bin gelî Êzdiya. Dîna xwe binin der dorê xwe, miletê der dorê xwe, qesab û hewandina xwe çi dikin? Hûn xwe xwe dibînin. Hûn jî vegerin dor hewandina xwe, berê xwe binin hewandina xwe. Berê xwe bine dînê xwe, mêr û milyeketê xwe, şexs û ziyaretê xwe. Hûn tengasiyê nabînin. Ne malê dinê re şabin, ne koma pir re şabin. Şabin wekî ev dîn para we ketiye, miqatê wî dînî bin, qedrê wî dînî zanibin. Ez dîsa dubare eyda we bimbarek dikim. Bira mêrê milyeketê me Êziya binê hewaliya ewledê we, neferê we, sihet qeweta we bextewar bin. Lê dîsa bira cemat min bibexşîne, eva duayên min sava wana ne. Kê wekî ber we Êzî diçe, kê navê Êzî dilê wana de, kê qedrê Êzî zane, kê rojê digire, kê qurbanan dide. Lê ew ê wekî minetê nagirin, xem wana rojî nînin, eyd erefat nînin, tê malê dinê hewa pê ketine. Ez şa wana tiştekî navêjim, ew qeweta min der e. Êdî Êzî dibire şoxlê xwe çi. Îde wextekê Êzî dane, Êzî çawa dixwaze bira şêj bike. Min qatî navê Êzîdîtiyê dizane. Rabe ez dixan rabe can can ez dixan rabe.